Jixwe ev şanda vê dawiyê ku a ENKSê li Tirkiyê bi Çawiş Oxla wana re rûnişt, mixabin hêviyek me ew hêvî mirov bi kê re rûnê tenê ku mirov bigihê encamekê ji bo azadî, ji bo rizgarkirina miletê Kurd ji bindestiyê ev gaveke baş e. Lê di dîrokê ku mirov nere rokê ji roja dewleta Tirk ji bo berjewendiyê Kurd û mafê Kurda biparêze ev di ber çavan re derbas nekiriye. Ev şanda hanê bi Çawiş Oxlawro ku hatine rûniştandin û pir gotûbêj çêbûye li ser ku îro tiştê li Bakur Rojhilatê Sûriyê dibe, ez xemgîniyekê ez dikişînim. Ji bo vêna ez ne pir mitefael im. Ew bandoreke xwe yê pir mezin li banga hevrêzî û yekrêziya Kurda dike. Bi taybet ew banga birêz fermandar Mezlûm Ebdî gava ku hemû partî kom kirin û bi wan re civiya heta bi enkesê bi xwe re jî civiya. Dilê milet hebekî xweş bû yanî em kêfxweş bûn me got belkî Kurd îca bi ber hevdû dibên nêzikayekê li hevdû bikin lê mixabin ew ew çûna han û ew rûniştina hanê li dîsa bi dewleta Tirk re Ez wê baweriyê de me wê bê encam derkeve û ez wê baweriyê de me wê zirarê xwe hebin bêtir ji hevrêzî û yekrêziya Kurda. Bi rastî gava yek lê binere ew Mewlûd Çawîşoglû dijminê Kurdan î dîrokî ne. Yanî Kurdan ti carî û ti carî naxwazin ku Kurd serê xwe rakin û dibêjin Kurd divê tune bin. Dibê Kurdê baş ew Kurdê mirî ye. Di vê demê de Em li yekîtiyê digerin, em li ber terafê ne, me tehcîr dikin, erdê me ji me distînin, xaniyê me ji me distînin. Em banga yekîtiyê dikin, îro yekîtî ji me re wek nan û av e û çêtirî bêtir jî. Îro ge em nebin yek, em ê herin wek Cegirxwîn gotin yek bi yek. Ne mesela yek bi yek tenê jî. Wê xaniyê me ji me bê stendin, wê erdê me û mal û zarokê me wê Herin telafê wê zarokê me bi sêwî bimînin, wê zarokê me çola bimînin. Îro em dibêjin dijminên kîxedar dayî ser pişta me, divê em xwe jê biparêzin. Parêztin ji bo çawa çêdibe? Bi yekîtiya Kurda çêdibe. Îro Mezlûm Ebdê, General Mezlûm Ebdê bange kiriye û gotiye werin em ê bibin yek, em ê ber xwe bidin. Heta ku em herin jî em ê berxwedanê bikin. Di vê derheqê de kesên Kurd, Serokê Ehzaban e xwe dikin xwediyê miletê Kurd. Di vê demê de Derind Mewlûd Çawîşoglû re Wezîrê Xarciya Tirkiya rûdinên ge dixwaze çi wê bi wan rûnê çi dike ji bo çi bi wan rûniştiyî wê fitnekê çêke. Ew ji wan re çi gotî Çawîşoglû gotî yanî suretê xwe jî pêr girtine bîkûn bê fedî yanî mero fedî dike em bi rastî milê nerî min fedî kir eva Kurd in çûne vînê Tirk rûniştine û di vê derheqê de. Îro mesîrî ye. Em li ber telafê ne îro. Ya man ya neman. Divê em ber xwe bidin. Çûne pê rûniştine ji wan re gotiye hûn li aliyê me bin, hûn çi dixwazin em ê bidin we, ne bes aliyê me bin, rajin sîlah û şerê YPK'ê bikin. Ne bes wê bandor li Yekîtiya Neteweyî ji binî de radibe. Yekîtî namîne. Çilo tê yekîtiyê bi kêr bike? Ew ê çûne cem Çavuşoglu tê çilo yekîtiyê pêr bike? Yekîtiye ji ku li kû de maye? Yekîtiye nemaye. Yekîtî tune. Pê lê kirinê binpê kirin. Aneka gerek e yanî hema mero fedî bikira di vê derheqê de mero neçiwa. Ka bê çi ji vê bangê derdiket? Piştî tiştek ji vê bangê derneketa dîsa wek ereb berî kul hadisin hedîs bi yekîtî binpê bû. Êm dira min de yekîtî binpê bû, binpê kirin û nehatin yekîtiyê û yekîtî ji wan re ne lazim e. Ez bi nav jî nakim ew xwe nas dikin. Çi ji wan re lazim e? Berjewendiyê wan î kesayetî lazim in berî hizba wan jî û berjewendiyê hizba wan jî berî berjewendiyê miletê Kurd. Ev kesana li berjewendiyê miletê Kurd nagerin û bera rokê ji rokê jî ne ji rojan nebêjin em pêşkêşê miletê Kurd em berjewendiyê wî digerin. Tu berjewendiyê Tirka digere. Tu berjewendiyê Mewlûd Çavuşoglu digere, Çavuşoglu digere. Tu bûyî peye jê re. Îro tu peye tê jêr dike, tu emaletê jêr dike. Û dijî kê? Dijî miletê xwe nî Kurd. Em miletê bilingaz, em miletê xelkê pêlê dike, erdê wî jê distîne, wî tehcîr dike, di konka de yê, digirîn, şehîdê xwe şehîd me danîne, zarokê wan ki şehîd ketin. Tu çilo dir aneka tu dirib wan re rûdinê ev manya wê çi ye? Ev min ti car hêqa tarîx min xwendiye, min wek vê hadîsê min ev nebaş bi kirêt min nedîtî wilo di nav ti mileta de illa di nav kurda de derket. Nav hinek kurda de derket. Nav hinek kurda de derket eva yekîtî bin pê dibe û em vêna em şermezar dikin. Çûna wan bi Çavuşoglu re eva ketî xidmeta dijminê kurda, dijminekî dîrokî jî.